تواهیا آمادەکاریên pêdivî hatine kirin bo tunekirina Daişê. Li vir hejmarek ji şervanên jin têne dîtin. Ew jî şervanên YPJ ne. Gocê xwe navhêzên Sûriya Demokratîk de digirin. Nawal Kobanî, şervaneke Kurd e, dibêje jinên Daişî çek û silahan dibin ebayên xwe yên reş de vedişêrin. مثلا بنفتش نحن الياباجي نحن بنفتش المرأة وەک میناک ئەم وەک یەپەژێ ڕەوشە ژنان دشۆپینن ئەم دبینن کوان گولە دەمانچە خەنجەر بخۆرە ڤەشارتنە di dema şopandinê de em dibînin ku ew van tiştan di nav cilên xwe de yan jî di nav porên xwe de vedişêrin. Ew herî zêde dibin cilên xwe de yên reş vedişêrin. ما هن عم يلبسوا ثياب اسود بيحطوهم تحت الثياب الاسود. Heyanha rêya derketina ji Bagoz vekirî maye. Şervanên Hesedê xalên kombûna wan derketiyan diparêzin. Lê di tariya şevê de tevgera derketinê zêdetir dibe. Ew jinên gojcem Daişê têne cem Hesedê ne bi tenê bîr û baweriyên xwe yên Daişî diparêzin. Lê ew ne amade ne dest ji cilên xwe yên reş jî berdin. خواردن gelekî kêm bibû bi tenê hinek peqle û şîrê zarokan mabû piraniya xelkê niha ji wir derdikevin beşek bi qaçaxî derdikevin vê carê nêzîkî pêncî otomobîlan derketin ez dibêjim heger niha xelas nebe êdî sibe wê dawî lê were. Li beriya Bagozê hevjîna çekdarekî dinê Daişê tê dîtin. Goxwe bi navê dayîka Reyyan dide naskirin. Ew vê rastiyê naveşêre. Goheyanha mêrê wê li Bagozê maye û şer dike. Ew dibêje dibe got ew niha li vê navçeyê bi dawî hatibin. Lê wê li cih û demeke din de careke din derkevin û xurtir bibin. Ew li wir maye ji ber ku ew dikarê bimîne. Lê ez ji bo dermankirinê derketim. Ji ber ku derman li wir nemabû. Heger Xwedê bê ji erê em ê careke din ji nû ve dest pê bikin. Lê heger Xwedê vê yekê nexwaze îdî dewlet bi dawî hat. Li vir ew bi dawî tê. Lê li cihên din dimîne û berfirehtir dibe. Paşmayên Daişê ne tenê bombe, çek, wêraniya avahiyan e. Niha alîkarî bi kesên gojcem Daişê re derketine tê kirin. Lê gelek pirsgirêkên asê dimînin. Ev zarokên got di dema vê xîlafetê de ji dayîk bûne, di nav ti tomargeheke fermî de navê wan nehatiye tomarkirin. Ew di nav reşahiya Daişê de ji dayîk bûne û di nav toza şer û wêraniyê de mezin bûne.